Dilyar Xelîl xortekî Kurd e, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, ji sala 2015 ve li Almanya dimîne, yanî 10 sal in. Li wir akademiyeke futbolê ji bo zarokan ava kiriye, yanî zarok li wê derê têne perwerdekirin. Diya Dilyar gelek bawernameyên akademîk jî wergirtine ji yaneyên mezin yên weke Atletico Madrid û sala 1995 de jî li Şamê ji dayik bûye, lê niha li Almanya li bajarê Dortmundê dimîne. Ev jî dîmenên ku hûn dibînin dîmenên Akademiya Dilyar in. Zarok li wê derê fêrî lîstika futbolê dibin. Dilyar Xelîl xwediyê Akademiya Futbolê ya zarokan li stûdyo mîvana min e. Dilyar bi xêr hatî. Zor spas, ez gelekî spasiya te dikim. Ez baş im gelek. Li Dortmundê dimînî ne? Belê. Kurdê me hemû li wir in, Kurdê me Rojavayê Kurdistan. Rastî ye. Dortmund, Bochum, Essen, Aachen. Wê de cê me yî. Cê me ye, rast e. Dilyar te ev akademî kengî ava kir û çend zarok li cem te perwerdê dibînin? Me berî hemû tiştî ez spasiya te û spasiya kanala Rûdaw dikim. 2022 Min dest pê kir li bajarê Dortmund. Li wê de min destpêka wêna berî wêna li bajarê Kîlê bûm, dûra ez çûm bajarê Dortmundê. Li wê de min dest pê kir, ev fikra hanî ke li cem min hebû, min di mecalê xwe dixwendibû. Min got lazim ez dest pê bikim. Teqrîbî ji 75 heta 80 zarok li cem me hene. Aha. Xelkê ku derê ne? Hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê ne yan jî ji Têkel e, hemû bikin. Hemû hemû ji hemû kesayî. Aha. Baş e. Zarokê ku li cem te xwe qeyd bike, tomar bike. Temen, umr çi qas vegere? Em ji li wê de ji ber zû diçin rewda wek ew dibêjin. Em ji emrê 4 salî wana stîlan dikin. Em wana dibin. 4 salî. Kur in yan keç jî hene? Her du ne. Kur jî û keç jî. Aha. Her dewreyek çi qas dirêj dike? Zemenê wê ne yani teqrîben ana ji ber ê min ê emrê 4 û 5 û 6 em teqrîben saetkê tenê didin wana. Ji ber çênabe em saet û nîvekê bidin wana. Zar roj e? Na, du roj in di heftiyê de. Heftê du roj in. Bidabit. Em du roj di heftiyê didin wana. Wextê wana her yek li halê xwe yî. Zarokê biçûçik wek min got mamoste yanî wana gelekî em dextê li wan nakin ji ber em dixwazin wa bînin aliyê xwe ji bo fêr bibin îzacê ji mala xwe re çê nekin ji dayika xwe re ji bavê xwe re ew tên tiştekî û pê re jî em mewahibê wana iktîşaf dikin. Ê baş be em tiştekî xas bi war dişixulin tiştekî taybet ino em bêtir wana fêr bikin. Baş e. Ev dewreyên we çiqas meselen Heta çend salî dikarin cem we bin? Heta Pişt re çi dibe? Em ji wek min got mamoste em ji emrê 4 heta 17 salî. Baş e. Piştî 17 salan hûn çi dikin? Ana gelek ji wan em grûpata çê dikin têde. Her grûpek karê me karê wê li halê wê ye. Hinek hene wek dibêjin hopî tên. Tên ji xwe re bes hîwayeta xwe çîk dikin. Hinek hene endiyê gelekî baş lîzin. Em wana bêtir fêr dikin. Ji bo em wana teswîq bikin dûra. Baş e, pêwendiyên we li gel nadî yan jî kulûbên din hene ku mesela hûn bikaribin dema pêş de van gêncan çi xort çi keç bişî meselen çi zanim yanî gelek kulûbên mezin ên dinyayê ên Ewropî hene. Rast e, yek ji wana ana em gelekî em wana bi hev re kar dikin Borussia Dortmund e. Bochum e. Atletico Madrid piştî me şehada xwe ji wana wergirt, elaqatê me bêtir fire bû û me ser vê tiştê hanîkê jî îtîfaqî çêkiriye ino em labê xwe bişînin ji wan re ê talentê wana ê mewhîbê wa gelekî xurt bin karibin li wê dekî tiştekî ji xwe re bikin. Gelekî baş e. Rahênerên we, muderebên we kî ne? Ê li cem me giş xwende ne. Lazim xwende bin ji bo zanibin teamulê va zarokê hanî kêr bikin. Kurd hene, bi rastî Ereb hene, Elman hene, Kirwatî hene yanî em ser heme kesa alîkar in. Mer çi ne Dilyar? Şertê we çi ne ji bo qeydkirinê, tomarkirinê? Bi rastî şertê me yê gelekî zehmet tune ne. Em dixwazin alîkar bin bi her kesî re. Em dixwazin ev zarokê hanîkê tiştekî akadîmî bielimin ji xwe re fêrî. Futbolê bibin, tiştekî wek min got akadîmî bin. Li wê de li Elmanya gelek zehmetiya dikişînin. Li wê de 12 derece hene meselen heta laab digiyê îhtîrafê. Ew digiyê wek dibêjin bibe profî. Profesyonel bene. Bidabit. Îca ême em alîkar in bi wan re ino em musaeda wa bikin em wa bigînin va endiyê baş. Alîkar in bi wan re wê fêde jî li me be, fêde li ehlê wa jî bibe, li malbatê wa bibe û li wa jî bi xwe bibe. Zarokên ku niha li wan kulûbên mezin tên rahênankirin, perwerdekirin hene? Gelek hene ji hene. Hene. Me gelek ji sê salê me em vî karî dikin. Me teqrîbî çar labê xwe danin endiyê gelekî baş. Sisê ji wana Kurd in. Yek ji wana bi Dortmund re ye, yek ji wana bi Bochum re ye û yek ji wana bi Duisburg re ye. Nadîk ew jî gelekî baş e. Hersî jî Kurd in û bi rastî hersî jî jêhatî ne. Gelekî spas, kêfxweş bûm her serkeftî bî. Sax bî, zor spas. Ez jî gelekî spasiya te dikim. Dilyar Xelîl xwediyê Akademiya Futbolê ku navenda wê Dortmund e, mîvan bûyî. Zor spas dikim. Gelek spasiya te jî dikim. Zor spas.